Merhebayî we hevalên hêja û delal. Hûn çawa in hûn baş in ez hêvîdar im hûn baş in. Li ser rûpela roj bi roj bi bernama çi bû kê çi got em tev bi hev re in. Kalekî temenê xwe 120 salî ye lê ji zarokiya xwe de hetanî mezin bûye çi kiriye hemû tişt tê bîra wî. Erê erê 120 sal e temenê xwe heta dema eskerî kiriye reqema silaha xwe ciyê eskeriya xwe kiriye tevayî hevz kiriye û hîn ji bîr nekiriye. Ka min tev bi hev re lê guhdarî bikin. Apo ku te got niha ez çend salî me? Kûnê xwe eskeriyê te wê çaxê me re xwe car te tê bîrê te kûnê eskeriyê. İkinci orada. Beşinci kol orada. Ali Ezesi bakımsız subay. 309 piyade alay. İkinci sabur. Altıncı beylik. Ellerinde Mehmet oğlu İmam Selim Urfa emretsin. We guhdarî kir. Temenê xwe 120 sal e emrê xwe, dîsa jî hafiza xwe winda nekiriye yanê hîn hemû tişt tê bîra wî. Her bijî jê re. Lê xwezîka her kesî bikarîbiya û me bizanîbû tarîxa xwe, dîroka xwe û welatê xwe. Erê, eger ku sax e Xwedê emrekî dirêj pê dê, ger wefat kiribe jî Xwedê rehma xwe şa bike. Em ê niha derbasî sînorê Ukrayna bûn. Li sînorê Ukrayna jineke Kobanî bi navê Medî wefat dike li ser sînorê Ukrayna û wesiyet li kulfetê xwe kiriye gotiye dema ez mirim hûn ê cenazeyê min bibin bajarê Kobanê. Ji ber xwe ji ber ku axa welat şîrîn e. Ka em ê bi hev re tev guhdar bikin ji dengê Dilbixwîn. Cenazeyê jineke ji Kobanê ku li ser sînorê Ukrayna û Polanda di encama krîzeke dil de jiyana xwe ji dest dabû îro gihîşte Kobanê. Piştî êrişa Rûsya li ser Ukrayna bi sed hezaran welatiyên Ukranî neçarî koçberiyê bûbûn. Îro Komîseriya Bilind ya Koçberan dibêje hejmara kesên ku ji wî welatî yan ji Ukrayna koçberî welatên derdorê bûne nêzîkî milyon û nîvek welatiyên Ukranî bûye. Di nava wan koçberan de jineke ji Kobanî jî hebû. Navê wê Mêrgî Mehmûd Haçim bû. Li gel hevjînê xwe ji ber şer reviyabûn. Xwestibûn biçin Polanda. Lê li ser rê di encama krîzeke dil de Mêrgî jiyana xwe ji dest dide û piştra cenazeyê wê derbasî Polanda kirin, ji wir birin Almanya. Hevjînê wê Mihemed Fewaz Hacim li ser sînorê Ukraynê û Polanda bûbû mîvanê Rûdawê, behsa wê serpêhatî û mirina hevjîna xwe kiribû. Gotibû wesiyeta xanima wî ew bûye ku wê li Kobanê veşêrin. Mihemed Fewaz Hacim ji Rûdawê re got, îro termê wê ji Tirkiyê derbasî Kobanê kirin, term di Cerablusê re derbasî bajarê Kobanê bû û li kêleka bavê wê tê veşartin. Gelek zehmet e. Gelek zehmet e, çetin e. Ji ber zilm û zora neyar, ji ber zilma DAIŞ'ê û hevkarên DAIŞ'ê gelê me perîşan bû. Di dewleta re derketin. Dil dixwest ku sax vegerin welatê xwe. Erê. Dîsa jî Xwedê rehma xwe şa bike, mekanê wê bihişt be. Zor e, zehmet e, çetin e. A niha jî Kurdekî wekî hazira welatparêz, welatperwer ji bo gelê Kurd û Kurdistanê tekoşîn dike, micadele dike, birêz Hemîd Urmiye. Em ê li dengê wî guhdar bikin ka ji bo me çi dibêje. Bawer î û tu karekî dikî ew kar jî dikeve xizmeta civakê de, xizmeta gel, xizmeta ziman, huner, çand. Di her beşekî jiyanê de ji te re êdî ez barim ne giring e kê çi dibêje çi nabêje û pêwîst e tu wan karê ku dikî jî nekî minet li serê xelkê. Ji ber ku te karek pê çêdibe tu îro wî karî dikî ew erkek e, xizmetek e. Civaka me pêwîstî bi gelek karan heye, bi gelek tiştên baş, neyê ne baş. Di van demê borî de ez hêvîdar im ku eger qetreyek be ji deryaya vê dîrokê, vê çandê, ev zimanê şîrînê kurdî ku min karîbe xizmetekê bikim qetreyek jî be, ez gelek şanaz im û min çi car ez wê rê nadim xwe ku ez bikim minet. Ez jî spasiya birêz Hemîd dikim. Ez tim dibêjim her dayikek zaryan tîne lê hinek dayik şêran tîne şêran. Heyrana wa dayikan bin. Heyrana dest û nigê wa dayikan bin. Şêran tîne. Ew şêrana jî asta tekoşînê bilind dike. Roj bi roj em berfa azadiyê ve diherin. Her bijî birayê me û her bijî. Her kurdekî ku ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe tekoşîn dike, ez tekoşîna wan silav dikim û dibêm hûn her hebin. Asta tekoşînê bilind bikin. Azadî nêzîk e, serkeftin ya gelê Kurd e. Erê. Bernama me berî dawiyê dehere, berfa dawiyê dehere, em ê ji dengê şahê dengbêjan, ji dengê Şakiro, stranê wî, dengbêjiyê wî ka guhdarî bikin, ka bira ji me re bêje ez reben im, reben im. Hacî xwe hebin, li xwe miqayît bin, li xwe baş binerin, ji bo azadiya welat şev û roj bikin xebat. Ahmed Kurdî, bajarê Kobanê. Ji bîr mekin dîmen biecibînin û mişareke bikin, belav kin, parve kin.